چارشەفێ باوێژ چ جەژنەکۆ پەریتێن ji gulşenan bi refref ci avên belek lebûdê winda dikin bi çerşef. Min dest bi destê yar e bêçarik û xumar e meynûşî min ji destan ateş me ger diqerqef. Geşbûye rengê sorgul bi ah û dengê bilbil meyger ketî semayê bênay û çeng û bêdef. Şeker biken dibarî can û qedeh bi destan zilfên siyah û ebru li dil dixwin hezar gef. Ava çeman xumîn e badayê ber xwekîn e masa sedef li ber me cam û kebab û mersef. Emrê me çûye wenda li kinc û xan û gunda lewra ku bûm cegerxwîn bi laleş û bi mishef.